Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxên Şêx Meqsûd Eşrefî yên Heleb Nûrî Şêxo ji televîzyona me re axivî, behsa rewşa dawî ya êrişên li dijî taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û her wiha berxwedana gelê taxan kir. Nûrî Şêxo destnîşan kir ku ew ê serî li hemberî êrişên wisa netewînin û li hemberî van êrişan heta dawiyê xwe biparêzin. Bazar em bên qirêj, bazarê qirêj jî çêbûye, em bên bi tewcîhat û telîmatê dewletê derve em bên wek Tirkiyeyê van perspektîf û telîmat didê van dijmantîkî em bên dixwazin Kurd yan jî ev xweseriyê heye em bên rêvebiriyê xweser ê hemû pêkhatî tê de beşdar in dixwazin wê sîstemê ji nav bibin. Li dijî em ên îslamikê radîkalîst e, girêdayî em ên dewletî Tirkiyê ye, em ên Kurd bibe xwedî statû, Kurd em ên kanibê bigînê fehmkirinekî bi dewletê re, kanibekê vê projeyê em ên ji bo aştiyê di Sûriyeyê de em bên gav bi gav, mil bi mil bi hev re kanûn vê pirsgirêkê çare bikin. Kêfê wan nayê, em ên yanî welhasil zirarê wan tê heye, feqet zirarê Tirka ye yanî. Ev grûpê çete Nûredîn Zengî û Emê Emşat û Hemzat û û bi dehan nav wekê wan hemî bi mîtê ve girêdaye. Mît wana tewcî dike, telîmat dide. Her carî ger gelê Sûriyê dixwaze em vê çareseriyekê diyar bike, nêzî hev dibin, ev ji nav dibin, xira dikin. Naxwazin gelê Sûriyê em ê ji krîz û ezme û qeyranê ge heye xwe derbas bike. Ji ber ke berjewendiyê wan di vê de heye, ê ser wê esê jî mudexele û destwerdanê dikin. Baş e, yanî rayedarê hikûmeta veguhêz yê li Helebê yan jî yê li wan derina ê xwe rayedar dibînin yê ku we têkildarî peymanê, peymana yekê Nîsanê bi taybet we peywendî li gel danîbûn. Di vî warî de çi dibêjin, çi îzahê dikin, bi çi awayî vê rewşê rave dikin, çi pêşniyar dikin? Ew sekin bêrî ye, yanî em bên sekinê wan ê ku ev şer em bên di bin kontrolê wan de dest pê dike, bêdengiyê wan heye. Hîn car caran ser îlam ragihandinê jî em bên vê taxê sûcbar dikin wek ew êrişê ku ji derva ji destê va çetena ser taxê de çêdibe wan paqiş dikin. Ev bê yanî em bifikirin yanî hema hema kêfxweşiya wan jî tê. Em ê ser wê hestê jî di ewê de di elamê de daîmî daîmî em ê Şêx Mesûd Eşerî sûcbar dikin. Ev jî rast em ê zanê lîstok em ên ji bo tevayî Sûriyê em ên tevayî Sûriyê û bi taybetî gelê Helebê yanî ez dixwazim bêjim. Yanî ev îdîa ê dewlet em bibên wek grûpên Bexdayî bê serûber, ne îndîbat, disiplîn nîne, feodal, yanî dixwazin Sûriyeyê bikin qurban berjewendiyên hêzên destwerdanê Sûriyeyê kirine, ez bawer dikim ê xwedî sekin bin. Yan van wan dikin jî ji va em ên te dît îlamekî pir qirêj Îlamekî pir derew. Em vê nizanê dixwazin hemû rastiyan bervacî bidin nîşandan ji wan îna nekin. Ji ber ku Şêx Meqsûd û Eşrefî gelekî medenî sêvîl e. Em ên gelekî kedkar e. Yanî tu berjewendiyê wan êriş li ser derdorî Şêx Meqsûd û Eşrefî bike tu berjewendiyê gelê Şêx Meqsûd û Eşrefî nîne. Ev ên û ne dronê wan hene û ne top û tangê wan ê giran hene. Yanî bila bi derewan însana neyên xopanin. Divê ke em bibên zanê gelê Kurd jî zanê bigînê em ê raya giştî ser linga bêlê. Em bên van dewletê ê dinyayê mafê mirovan yanî îhtîmal heye tediyê yanî grûpekî bê ser û ber û berdayî em ên ê çi bikê? A ancax nizanê bi kuştinê, bi kuştinê dixwaze tişta bikê. Yanî Şêx Meqsûd û Eşrefiyê jî em ên agahdar bin û em ên vê şerê jî destwerdanekî bikin û pêşî vê şerê jî bisekinin. Baş, baş Nûrî Şêxo Hevserokê Meclisa Giştî ya Taxê.